Ceuta vive horas decisivas tras. Ceuta çend demjimêrên çarenivîsaz derbas dike, piştî mezintirîn qeyrana koçberan ku ji sala 2021 ê ve mînaka wê nehatiye dîtin. Tenê di nava çend demjimêran de di navbera 50 heta 60,000 kesî ji Fasê derbasî wî bajêrê xweser bûn. Piraniya wan bi melevaniyê ji herêma Taraxalê derbas bûne. Beşeke din a wan jî sûd ji wê fişare li ser hêzên ewlehiyê yên li ser sînor wergirtiye. Amarên qurbaniyên mirovî trajedîk in. Herî kêm 57 kesan canê xwe ji dest dane. Her çiqas ew hejmar berdewam tê nûkirin, ji ber ku karên lêgerînê berdewam in. Ji wê demê ve rewş guheriye. Her îro zêdetirî 48,000 kesî bi daxwaza xwe vegeriyan Fasê. Bi vê yekê jî hejmara kesên ku niha li Ceuta-yê ne ber bi kêmbûnê ve diçe. Ev rewşa peraveke nêzîkî Setê ye ku navenda bi cihbûna demkiya koçberan e. Tê de hewla çûna jûrê didin, lê cih bi temamî tijî bûye û polîsê nîştimanî niha hatinûçûna wan rêk dixe. Polîs li gel artêşê û pasewaniya sivîl wî karî dikin. Her wiha li nava bajêr ku îro hema bêje ti dikan û bazar nehatine vekirin. Niha kêşeya sereke mirovî ye. Di nav wan kesên ku derbas bûne de bi hezaran zarok hene ku piraniya wan bêxwedî ne. Nasîn û parastina wan bûye karê pêşiyê yê desthilatdaran. Di heman demê de çavdêriya tendirustiyê û lêgerîna li kesên winda berdewam e. Hevdem li gel vê yekê hikûmet hewl dide sedema vê pêla mezin a koçberan zelal bike. Her wiha lêkolîn li ser wî rolî tê kirin ku Fasê di kontrolkirina sînoran de di wan demjimêrên hestiyar de lîstiye, qeyranê sînorên Spanyayê derbas kiriye. Welatên wekî Îtalyayê tundkirina rêkarên kontrolê jî bi wan geştiyarên ku ji Spanyayê diçin û ne Ewropî ne ragihandiye. Di demekê de ku Yekîtiya Ewropayê ji nêz ve çavdêriya rewşê dike ku careke din Ceuta xiste navenda gotûbêjên taybet bi koçberan li Ewropayê. Tiştê ku niha tê payîn ew e ku vegera bo Fasê berdewam be, sînor bi temamî aram bibe û bal biçe ser birêvebirina karûbarên zarokan û lêkolîna sedemên yek ji mezintirîn qeyranên koçberan ku hişyarî daye wî bajêrê xweser. En España, Angie Roca para Rûdaw, informando desde Ceuta, España.